أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. İnşaallahu Teala em ê di vê helqa xwe yê ewel de em ê behsê ji limêja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bikin. Çimkî Pêxember ji me re dibêje sallallahu aleyhi ve sellem Sallu kema re'eytumûnî usellî. Li min meyzênin min çawa limêj kirin hûn jî wisa limêj bikin. Heta ji me bê gereke tevê îbadetê me wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê. Xwedê jê razî bê xwediyê Menhec-ü Salikîn sîfatê limêja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku ji me re zikir dike ha dibêje. Feyza qame ila salati qala Allahu ekber. Gava şexis rabû êdî yê limêja ferz bike yê di ewwel de jê re dibê tekbîra îftîtahê. Yê bi Allahu ekber. Ev ji Allahu ekber jî zikrekî dî ne caiz e. Çimku zikrekî dî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ti car warid nebûye. Çi qa Pêxember limêj kiribe, çi ferz çi sunet îllah limêjê xwe bi Allahu ekberê vekiriye em jî bi Allahu ekber. Ancak piştî ku tekbîr Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tanî ثم يرفع يديه إلى حذو منكبيه أو إلى شحمة أذنيه في أربعة مواضع. Yê ku mêj dike yê her du destê xwe hildê aynî bi vî awayî nava desta yê bal li qîblê meyzêne yê tam bêne hîzaha her du milê xwe yan jî bêne dehma her du guhê xwe. Di çar ciya de di mêjê de mirov destê xwe dihildê. Ende tekbîretil îhram gava mirov bi Allahu Ekber tekbîra îhramê mirov destê xwe ser dihildê û ende rukûî wextê mirov xwe berjêrî rukûê dike û ende refî minhu wextê mirov ji rukûê dirabê û ende qiyamî min teşehhudil ewwelî ji tehiyata ewwel jî wextê ku mirov dirabê dîsa mirov bi Allahu Ekber va her çar ciya de mirov destê xwe heta di hîza guhê xwe yan jî di heta hîza her du milê xwe mirov dirakê. Wextê ku êdî destê xwe hildan elbette destê xwe berdê ve yeda'u yedehu l-yumna ala l-yusra fewqa usratihi ew tahta û ala sadrihi. Ê destê xwe yê rastê dêne serê destê çepê. Îstersa ser nafika xwe, îstersa binê nafikê yan jî li ser sînga xwe. Yê destê xwe dêne ser sînga xwe. Êdî dibê ercih ew e ku destê xwe dêne ser sînga xwe. Demekî fazla îhtîmamê didê li mêjê û bi vî awayî jî hurmet çêtir tête nîşandan. Di wî xusûsî de jî hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heye ku ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe daniye ser sînga xwe di wextê piştî tekbîr piştî ku Allahu Ekber gotiye û destê xwe berdaye destê xwe daniye ser sînga hev di wî qonî de hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heye. Peyvîre jî yê Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve tebareke ismuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruke. Ev Baqiyatu salihat îfade dike, Subhanallahi velhamdulillahi ve la ilahe illallah vellahu ekber. Hemî di nava vê duayê de vî zikrî de heye. Eva yek jê jî Ehmed ibnî Hanbel ji duayê îstiftahê ev seçmiş kiriye û yek jê jî Umer razîbûna Xweda lê bê heta bi eşkere dixwend ev zikrê ha. Û ji diya me Ayşe jî hatiye rîwayetkirin. Ancak gelek dua îftîtahê dî jî hene. Mesela Weccehtu wechiye lillezî fatara semawati wel arda hanîfen muslîmen we ma ene minel muşrikîn heye. Xeyr jî Allahümme ba'id beynî we beyne xetaya kema ba'adte beynel meşriqi wel mexrib. Ev duayê dî jî hene. Heta Ehmed ibnî Hanbel, Îbnû Teymiye rehmetullahî aleyh dibêjin, dibê carna Subhanekallahumma mirov bixwîne. Carna jî wecehtu mirov bixwînê, carna jî Allahümme ba'id beynî we beyne xetaya mirov wê bixwînê ji bo ku tevê çeşîtê nimêjê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mirov jî bike. Ancak Subhanekallahümme gava mirov dibêjê mirov tesbîhê Xwedê dike yanî mirov dibê ya Rabbî tu bê qusûrî. Gava mirov dibê we bîhemdike yanî ya Rabbî ez meşxûlê bi hemdê te me. Ez her senayê her wesî qencî ser te dikim. Piştre mirov dibê tebareke esmuke ya Rabbî xêr û bereketê te fezde ne navê te zehf bereketli ye. Piştre mirov bê we teala cedduke ya Rabbî heqê te fazle ye li ser me teva tê musteheqê îbadetekî zehfî. Paşî mirov bê we la îlahe geyruke ji te pêştir îlah tune. Yanî mefhûmê Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe illallah wellahu ekber Mefhûmê vî baqiyatûssalîhatî mirov di îstîftaha îstîftaha nimêjê de dibêje. Piştre ku mirov Subhanakallahumma jî got suma yeteewez wê bêje Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Lewra Xwe Teala di Qur'ana Ezîmuşşan de gotiye Feîzâ qera'tel Qur'ane festeîz billahî mineşşeytanîrracîm. Gava te xwest ku tu Quranê bixwînî, çi di nimêjê de çi di xeyrî nimêjê de, bêje be Eûzubillahî mineşşeytanîrracîm, em jî em ê bêjin Eûzubillahî mineşşeytanîrracîm û yubesmîlu, piştre êdî em ê bê Bismillahîrrahmanîrrahîm. Piştî weyeqreul Fatiha însan pey Bismillahirrahmanirrahim de yê Fatihayê bixwînê. Çimku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa sahîh de gotiye La salate lîmen lem yeqra bi Fatihatil Kitabî gotiye kesê Fatihatul Kitabê nexwînê limêj limêjekî tam cê re tune nimêja wî çê nabê li gorî hinek ulema hinek jî Dibêje bi ev xas sê îmam û munferîdiyê ne. Yanî îmam yê bixwînê, yê yê bi tenê yê bixwînê, lê milê ku pey îmam dixwînê hinek alima gotiye ew xwendina îmam dikeve şûna xwendina wî de jî. Ancak dîse di va limêjê bi dizî de mirovê bixwînê Û wê jî piştî xwendina Fatîhayê sekte heye, di wê sektê de jî mirov bixwîne. Heta Îbn Hecerê Esqelanî di Fethul Barî de vêya baş ew e ku îmam piştî ku Fatiha xwend tiştek bisekinê, hinek duayê ku navbeyên di wî esnayê de pêxember kirine hene, wa dua bere ji xwe re bike heta ku memûmî jî Fatiha xwe bixwîne. Û piştev memûmî jî bi sûre behsênê. Ama ba me gerçekten ev nayê rîayet kirin, em dikevîne zor durumê de. Memûm îmamê Fatihayê bixwîne em ê lê behsênin gorî muqtedayê Quranê ku ji me dixwazê. Ama piştre hê nasekinê hê me Fatiha xwe nexwend teyî li dest bi zemî sûre kir di vir de Li gorî ku me ji hedîsa fêm kiriye, li gorî îctîhada Îmamê Şafî jî her kes keke bixwîne, em ê dest xwendina Fatihayê bikin û li wê de jî Quran tê xwendin û Rebbê Îzzetê ji me re dibêje gava Quran tê xwendin lê bihsênin. Ji bo wî qasî esil va melayê camiya rîayeta mezhebê Şafî vê bûrga me özellikle kiribana Baş bû yanî fesilê xistibana navbeyna Fatihayê û zemî sûre de heta ku memûmiya jî bi rehetlik ve Fatiha xwe xwendibane dihat şîtin.